Dema ku behsa dengbêjî û dengbêjan bibe, bêguman navê ku herî zêde tê ser ziman, Şakiro ye. Şakiro bi dengê xwe, bi terza vegotina xwe û bi hunandina teşbîh û tebîrên xwe, navê xwe wek efsaneyekî daye nivîsîn. Li gund û bajarên Kurdan, di dawet û cemaetên Kurdan de, bantên ku bi dengê Şakiro hatine dijekirin, carnan di boxçeyê bûkan de bûne xelat, carnan bûne diyarî di navbera eşîr û egîtan de. Ev berhema hêja em dikarin bêjin ku heta îro xebata herî berfireh ku li ser kilamên Şakiro hatiye nivîsîn. 35 heb li ser serhildanê, 183 heb li ser evîniyê, 27 heb di derbarê şerên navxweyî de, 3 heb destan û 18 heb jî di derbarê xwezayê û bi tevahî 266 kilam hatine berhevkirin. Gelek ji wan kilaman cara yekeme ku dertên holê. Pirtûka dengbêj Şakiro ji aliyê nivîskar û lêkolîner Ömer Güneş û İbrahîm Şahîn ve hatiye amadekirin û ji weşanxaneya Nûbiharê derketiye. Çapa yekem di sala 2019 de derketiye û ji 640 rûpelan pêk tê.